Li derdorê behra Wanê îsal ji ber hişkatiyê li hin deveran heya sê pîleyan germahî zêde bûye û zanyar jî diyar dikin ku ev guhartina hewayê nîşanaya gerimbûna gerdûnê ye. Doktor Pinar Bostan ku li zanîngeha 100. îla Wanê li ser avê vêkolîn dike, dibêje ku li gel gerimbûna hewayê li hin cihên herêma Wan û Bitlisê îsal şilî heya 3 sadî kêm bûye. Li gor îndeksa rewşa hewayî, li tevahiya herêma Behra Wanê hewa germ bûye. Ji 1975 heta îro tê dîtin ku li gor salan bi taybet li Muradiyê û li Xelatê heya 3 sadê şilî kêm bûye. Ev jî dide nîşandan ku li welatê me jî krîza îklîmê tên dîtin. Îsal ji ber hişke saliyê Behra Wanê nêzî 2 kilometra paş ve çoye û hin cihên dîrokî û hin wek mezelên kevin û hestiyên mirovan derketine holê. Li heman bajarokê ava bendava Koç Köprüyê heştê ji sedî daketiye û bi hezara masî mirine. Endamê platforma jîngehê ya Zîlanê Zeynel Abîdîn Çelebî dibêje ku bêguman tesîra gerimbûna gerdûnê li ser vê rewşê heye. Lê mirina masiyan bi hebûna bendavan ve jî girêdayî ye. تقریبا 560 متری جوری بنداوی آنین هست چکرین سانترال الکتریکی بگمان اوجی کو زیادتر باندور دا سر آجال کو آبیدا دجین لورا کو او اخما الکتریکی راجاره کی درباس دبه او مولکول آبی زندی تمامی تینه کشتن Ji Zîlan sê rûbar di herikê nava vê bendavê û li ser van rûbaran jî 20 gund hene. Çelebî got ku ava gemariya gundan bê parêzandin di herike nava rûbaran û bendavan. Gemara wan ew wan hemû girêdayî çême binê sevalê xwe dişûn hemû şikî berdine çêm da azot têda zêde biye lewra ku azot zêde be ew florîd em bêjin wek mineral wek oksîjen hemû têda miriye êk wexta ew ku zêde be oranî wî zêde be ew ajalê têda bênefes dimîne oksîjenê dikuje ku bikuje jî ev mesî ev ajalê têda jiyana zindî li qera xwe dixe wek we jî dît ecêbekî reşî giran e. Doktor Bostan dide zanîn ku ji ber kêmbûna şiliyan cem û Behra Wanê zêdetir qirêj dibe û hêzan wan ya xwepaqişkirinê jî xilas dibe. İklim değişikliğinin etkilerini Li hember ziyanên guhartina jîngehê divê cihên şînkatî werin zêdekirin. Ji ber ku taybetmendiya daristan û cihên şînkatî ew e ku pêşiya germbûna hewayê digire. Mijarek din ya gireng divê pêşiya çem û robaraneyê girtin. Da ku di nava xwezayê bi xwe da biherikin. û bi vê yekê ew li dûr bi xwezayî were parastin. Li hember qirêjkirina çem û bindava divê ava germiya malan baştir were parêzandin. Dê Behra me were parastin. Li gor pêzanînên Rêveberiya Meteorolojiya Tirkiyê di nava 12 mehan da bajarê Wanê jî di nav da 41 bajar di asta rewşa awarta da hişkatî pêk hatiye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.